Rûniştî û li ser xwe ye. Ew neyare yê dibêje na ji serdarî me re. Em dibên gel bûne volkan Apo jî hêza me ye. Em dibên gel bûne volkan Apo jî hêza me ye. Bêjin Serok Ocalan tu serdarê me Kurdan. Bêjin Serok Ocalan tu serdarê me Kurdan. Sazûmanê PKK. Guhdarên Radyoya Dengê Gel bi bernameya daxwazî em bi we re ne. Di bernameyê de em li bende peyam û telefonên we nin. Radyoya Dengê Gel dengê we ye. Ji bo peywendiyan em van hejmaran nîşan didin. Hejmara me li ser Telegramê 0031 687 13 50 47. Hejmarên telefonan 0032 53 41 57 17. Her wiha 0032 53 41 57 18. Radyoya Dengê Gel di weşana xwe ya li ser medya dîjîtal de li ser malpere www.dengexêzkgel.org her wiha li ser Telegram, Instagram, Twitter ango X jî li ser heman navnîşanê yê. Dîsa li ser Facebookê Dengê Gel 2002 hûn dikarin li ser Facebookê me bişopînin. Radyoya Dengê Gel dengê Kurdistanê ye. Bernamaya daxwazî niha jî dest pê dike. Xanim xana gul gulî, canim cana gul gulî, derdê te nermî dilî, canim cana gul gulî. Teze govend xemilî, xanim xana gul gulî, teze govend xemilî, canim cana gul gulî, derdê te nedvî dilî, xanim xana gul gulî, derdê te nedvî dilî, canim cana gul gulî. Xana min tevnek danî, xanim xana gul gulî, xana min tevnek danî, canim cana gul gulî, nexşê ortê gul danî, xanim xana gul gulî, nexşê ortê gul danî, canim cana gul gulî. Navê min li ser danî, xanim xana gul gulî, navê min li ser danî, canim cana gul gulî, gulgiran bû dernanî, xanim xana gul gulî, gulgiran bû dernanî, canim cana gul gulî. Xanim xana gul gulî, canim cana gul gulî, derdê te nermî dilî, canim cana gul gulî. bernameya daxwazî. Ji guhdarekî me ev peyam hatiye, Silav û rêz, çalakiyên birçîbûnê yên zindana didomin. Berxwedana berxwedêrên hêja û çalakiya wan a pîroz bi rêzdarî silav dikim. Bi dengê hozan Hogir strana Ax Zêrîne diyarî hemû girtiyên azadiyê û ji girtî ji girtiyên ku girtinê greva birçîbûnê û her wiha ji ji xwişka xwe re rojdar e diyarî dikim. Serkeftin ji bo wan pêşkêş dikim hêvî dikim. Belê ev peyameke ji guhdarekî me em dubare dikin. Dibêje silav û rêz çalakiya birçîbûnê ya zindanan didome berxwederên hêja û çalakiya wan pîroz dikim, bi rêzdarî silav dikin, bi dengê Hozan Hogir, strana Axa Zêrîn diyarî hemû girtiyên azadiyê û gerîlayên serê çiya re û ji xwişka xwe Rojda re diyarî dikim, serkeftinê hêvî dikim vê dibêje. Belê em strana ku di rêzê de em ji hevalê me em dixwazin strana Hogir Hozan Hogir Strana Axa Zêrîn eger ku amade bike em ê wê biweşînin em bende peyamên wan in guhdarên hêja em dîsa numareyên xwe dubare dikin li ser WhatsAppê 0031 687 13 50 47 her wiha hejmarên telefonan 0032 53 41 52 17 her wiha 0032 53 41 57 û 18. Evana hejmarên telefonan in. Her wiha li ser medya dîjîtal malpera me denge xêzk gel nuqta org. Li ser Telegramê, YouTube, Instagram, Twitter ango X jî hûn dikarin li ser vê navnîşanê jî bibînin. Her wiha li ser Facebookê jî denge gel 2002 Hûn dikarin peyamê xwe bi me re parve bikin. Bernameya daxwazî dengê we ye, dengê daxwaziyê we ye, em li bende nerînên we nin. Bikin rahêjin bêrûdaran werne şer Em bêzin xwe tijî kevr û kuç bikin rahêjin bêrûdaran werne şer Ew ceng cenga hezar salan e îro dem dema me ye werne şer Ew ceng cenga hezar salan e rabe keç û xortên cîwan werne şer Dengê ku ez bûme gel min xweşî nedît Ferman û serhildanan gelek caran dît Min dest ketim li çar hêlan xêr jî xwe nedît Ji bo serxwebûna xwe werne şer Ji bo serxwebûna xwe werne şer Bi kevir bi kuçan werne şer Bi top û bi tifingan werne şer Rahêjin bêrûdaran werne şer Werne şer Werne şer. Kurdistanım rengîne, Afxazî û zêrîne, dilo keserê maxîne, hey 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 hey. Tîrî jin rojê daye, heşt û ba û bistanan, karkerê me. Deşt û ba û bistanan karvanên têkoşînê li ser çiyan dimeşin hey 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 hey. Belê guhdarên hêja guhdarên bernameya daxwazî ev daxwaziya ji Hozan Hogir strana Axa Zêrîn ji guhdara me Mehbûbe ku ji bo xwişka xwe Rojda û her wiha ji bo hemû girtiyên azadiyê girava çalakiya girava birçîbûnê jî silav dike û pîroz dike. Ev peyam ji wê bû. Em şer dikin ji dil û can hey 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 Kurdistanam rengîn e axa zîv û zêrîn e dil û keserê maxîn e hey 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 hey. Pisporim tim bawerim, toza xwe baş zanim, her dem li çol û çiyan, bêrê dem serkêşin hey hey hey. Pisporim tim bawerim, toza xwe baş zanim, her dem li çol û çiyan, bêrê dem serkêşin hey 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 hey. Kurdistanam rengîn e, axa zîv û zêrîn e, dil û keserê maxîn e, hey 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 hey. Kurdistanam rengîn e, axa zîv û zêrîn e, dil û keserê maxîn e, hey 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 hey. Kedkarên ma muzîkê û malbatên me yên kedkar xêrhatina we dikin, hêvî dikin em şerê. Mende û mende mende hoy mendê min Mende û mende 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 hoy mendê min Mende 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 lewendê min Çîçka sibê xwende hoy mendê min Çîçka sibê xwende Lewendê min Çîçka sibê xwende hoy mendê min Çîçka sibê xwende lewendê min Zerya gir govende hoy mendê min Zerya gir govende Lewendê min Zerya gir govende hoy mendê min Zerya gir govende lewendê min Bextê reş û bacî hoy mendê min Kevirê reş û bacî Lewendê min Bextê reş û bacî hoy mendê min Kevirê reş û bacî lewendê min Binde dolabda jî hoy mendê min Mendoş germana jî Lewendê min Binde tolola jî hoy mendê min Mendoş germana jî lewendê min. Belê guhdarê hêja weşana radyoya Dengê Gel hûn dikarin li ser medya dîjîtal li ser malpera me denge xêzk gel nuqta org bi awakî zindî guhdarî bikin her wiha li ser youtubê bi heman navnîşanê û her wiha li ser Twitter ango X jî hûn dikarin weşana zindî guhdarî bikin. Bi riya telefonê jî 00 32 53 41 57 17 00 32 53 41 57 18 Ev du hejmarên telefona ez wan dubare dikim 00 32 53 41 57 17 Hejmara duyemîn 00 32 53 41 57 18 Her wiha li ser WhatsAppê hûn dikarin ser vê hejmarê jî bi me re bikevin têkiliyê û peyamê xwe bişînin 00 31 50 biborin şêst 687 13 50 47 Ez vê hejmara WhatsAppê dubare dikim 00 31 687 13 50 47 Belê ev hejmarên me ne û ser medya dîjîtal jî hûn dikarin peyamên xwe ji bo me bişînin, daxwaziyên xwe ji bernameya daxwazî bikin. Belê ev jî radyoya me ye. Hevala me ya pêşkêşvan jî ji ber ku îro ne amade bû ez şûna wê vê bernameyê pêşkêş dikim. Hevala me Azê Botan îro ne bi we re be em ê bi we re bin ez Mistefa Rêzan vê weşana vê bernameyê îro bi we re me. Belê. Belê guhdarên bernameya daxwazî ji guhdareke me ji Rojhilatê Kurdistana hêja û delal navê Bawer Rojhilat peyamek şandî bi deng em ê bi hev re guhdarî bikin. Silav û rêz dem baş heval û botan û çan û baş in. Belê ez hevalê Bawer Rojhilatê Kurdistanê ji we re dişînim. Ez destpêkî silav û rêzê xwe ji Rojhilat hetanî Girava Îmraliyê li Serok Apo re dibêjim. Ji gerîlayê serê çiya re dibêjim. Ji malbatê şehîda re dibêjim silav û rêzê xwe. Ji we re dibêjim, ji radyoya Dengê Gel re dibêjim. Heçî kesê ku beşdar dibin radyoyê li wan re dibêjim. Heçî kesê li me guhdar dikin ji wan re dibêjim. Belê ez sê strana ji we bixwazim. Strana Diyar Dêrsim çavê min gola Urmiyê ez ji we dixwazim. Strana diyem jî helbesta Ferhad Merde wa şevê ez li we dixwazim. Strana siyem jî bi dengê Omerî Roj baş Kurdistan ez li wer dixwazim. Ez wan her sê strana jî diyarî dikim bo gerîlayê serê çiya, malbatê şehîda, heçî kesê ku me guhdar dikin ez ji we re dibêjim dem baş, silav û rêz. Hawer qîrîn û firyad gazinc loma û sotin Hawer qîrîn û firyad gazinc loma û sotin Her kes mabû di xew de kesik nedigot çi derd e Her kes mabû di xew de kesik nedigot çi derd e. Belê ev guhdarê me ji Rojhilatê Kurdistana Şêrîn Bawer Rojhilat sê daxwazî kirine ji Hozan Diyar Dêrsim, Çavê min Gola Urmiye ji Ferhad Merda helbestek xwestiye her wiha strana siyemîn bi rastî jî min tam negirt. Ez hêvî dikim hevalê me li ser teknîkê wê peyamê dîsa dubare bike. Silav û rêz dem baş heval û botan û çan û baş in. Belê ez hevalê Bawer Rojhilatê Kurdistanê ji we re dişînim. Ez destpêkî silav û rêzê xwe Ji Rojhilat hetanî Girava Îmraliyê li Serok Apo re dibêjim. Ji gerîlayê serê çiya re dibêjim. Ji malbatê şehîda re dibêjim silav û rêzê xwe. Ji we re dibêjim, ji radyoya Dengê Gel re dibêjim. Heçî kesê ku beşdar dibin radyoyê li wan re dibêjim. Heçî kesê li me guhdar dikin ji wan re dibêjim. Belê ez sê strana ji we bixwazim. Strana Diyar Dêrsim çavê min gola Urmiyê ez ji we dixwazim. Strana diyem jî helbesta Ferhad Merde wa şevê ez li we dixwazim. Strana siyem jî bi dengê Omerî Roj baş Kurdistan ez li we dixwazim. Ez wan her sê strana jî diyarî dikim bo gerîlayê serê çiya, malbatê şehîda, heçî kesê ku me guhdar dikin ez ji we re dibêjim dem baş, silav û rêz. Belê em gelek spas dikin ji bo peyama Bawer Rojhilat. Em bi hêvîn hevalê me li ser teknîkê strana yekemîn ya Çavê Min Gola Irmiyê helbesta Ferhad Merde Wa şevê û ji hunermend Omerî negot kîja Omerî Rojbaş Kurdistan. Aha botan hil bû destê bêrîvan Arê Cizîra botan hil bû destê bêrîvan Gel û gerîla li qadan hil perane li Kurdistan Gel û gerîla li qadan hil perane. Belê guhdarên delalê bernameyê daxwazî bername me bi vî rengî diqede. Me dixwest em bêtir telefonan jî bigirin lê li gorî derfetan me hewl dan bi vî rengî bernameye pêşkêş bikin. Niha ew daxwaziyên guhdarî me xwestin in di rêzê de. Hevalê me yê di teknîkê de wê amade bikin, hûn dikarin guhdarî bikin. Bi vî rengî ez Mistefa Rêzan bi vê bernameya daxwazî ya îro xatirê xwe ji we dixwazim. Silavê me ji bo hemû berxwedêrên serê çiya û zindanan, ji bo gelê Kurdistanê, ji bo hemû guhdarên me em dibêjin bimînin di xêr û xweşiyê de, bi rojên azad re bimînin. Silav û rêz.